Az Xidirê Reşo ma, mala ma ya Şingal bû. Em ji xwe re şixulîn, zarokên me ji xwe re Kurdistanê şixulîn û jiyana me xweş derbas dibû, gelek jî xweş derbas dibû. Bawer bike texsîr nedikirin her sê çar zarokên me ji xwe re şixulîn. Ev cahş hat berî hatin girzelek de. Ev şêvil girzerek de serê xeyrêm rabû me gomê şêr ket. Roj bilind bû em li ser xana bûn li vê derê dîsa mala me li vir bû. Me gomê şêr ket min dên day tê xelkê girzerek û ev ê ditirê rembûsî û hemû li vê şar a ba me re çû. Û pêşmerga li pêş wan çû. Ew pêşmerga hemû têlek li vê şarê re çû. Û hekê dihat semta me digo digo hilgere. Axir min tên day tên namînin. Xwedê zarwa jî her du her du sê terempêlên xwe şixulandin. Zarok keftine çon dirê dêr as terempêlek jê ma taymkesê wê qut bû li ba seyterê û serê ber wê newalê. Li wê derê qut bû ew li wir hêlan. Ha ev omeka ma niha sor. Ew li wir hêlan. Û Xwedê her du terempêlê ditirê wela gihan derê dêr as. Gihan derê dêr as û min pezê li vir re berda li Qeraçkurtik re li wê banya tîrê dibêjin û li kevla bazê re ez hilgeriham û kevla bazê min xwe berda ser kayna dêr as. Xwedê em gelek li wê derê bû nêvarî min got maleva Ser bayna bigirin. Em hemû zikê gêlê de bin û aile hemû zikê gêlê de bin. Xwedê heke cehşa de wê me hema vê derê de hesirînî me girî. Axir bi zora me hene kênartin wê şêvê Xwedê qerar ne min wir nivistin. Û dinya sar bû. Bawer bike serê xeyrê min pezê xwe berda û ez çûm. Ez diba ji Rezê Kuştor re silgeram ê mala Qasimê Dirboş berî de malê wan li wir bûn. Li ser şarê nêbera Çêlmêra û Amûd. Ev çûm were camêr pa pezê min pezê xwe ba wan av da û ma av vexwar min got dêşim çakê jî vexwem. Xwedê ez çûm Cumaetê Çêlka hemû li wê derê bûn. Ê di Qasimê dir bûn. Ez çûm ba wan me silametî lêk da. Hîjî spiya bû reqa reqa tivinga. Ev çiya le got cahşê lo fare ser kar. Min got de bi navê Xwedê ez nasekinim ya lofa. Pa biznê min jî têr av vexwarin û min şareyê de berda we çûm. Xwedê wan jî hima silehên xwe hilgirtin û li çûwê bilav bûn. Li çûwê bilav bûn û Xwedê çûm min rê girt û çûm. Nîvê rê Merwan li min derkeft, Merwanê Elî. Ew êkî feqîr bû. Min got hûn ê bi kê de çin? Got la em ê çin lofa. Min got bela ez jî kê biznê xwe bem ez ê ba lofa re cagê jî kê çim ka çi hene. Ê got pa heke bû şer biznê te min got bû şer biznem devij bizna bere der. Haka bizna vê bere kî de çi. Xwedê matên qîçkeka hevala a dor qema wê hevçe bû. Û sîpek li ser doşka bû. Min got heval ev çî bû? Got heval erebeka cahş hat got me qulubandib wir de. Min got tişkî dinîne got nawe. Xwedê Xwedê vê fikê aqilê min xelefê xelefê gostka min dibêjinê tê. Ew jî terempêla xwe li wir sekinî. Xwedê gotinê wî got ji ba ma here. Min got jî kê pezê xwe got tê kî de çê biçî min got pezê xwe bem kempa Xidir Teala bizne. Xwedê min biznê xwe birin kempa Xidir Teala de bi navê Xwedê fikra min sê roja zarok devê me nebû. Roja çarê hevala ar anî. Xwedê ar anîn min du gûnî, Xwedê min sê gûnî ar anî. Û veca hema girtê hinka nîv gûnî bir û hinka gûnek bir û hema bila kirin. Bes veca tê de minasib kirin sê gûnî min danî. Daytalê got mam Xidir gûnekî jê bide ma leb dest me neke min got de gûnekî ji we re jî. Min gûnek da wan me du gûnî anîn çadira xwe. Ê Xwedê ne gelkî pişt re dîsa ar anîn û zeyt anîn û birinc anîn û savar anîn û çend mewad kamil hema anîn, gaz anîn, panzîn anîn û vî Xwedênî gelek ji cemaetê me çolax re hatîn. Hevala pişta xwe xelas kirin û serê xistin. Û Xwedê qedand. Wela Xwedê li me kir xêr û wela heta niha birçî nebûne elhemdulillah ji dayîna Xwedê bes bela me gelek rizaletî dî. Wela Simayîl ew jî pa hevala rewan û hevala vêg re şer dikir. Ew ê tu wê de hema vêg re şer dikirin. Ê tu wê de mayî. Ev aqilê min bîstê meha de li qat'ê barê hevalê Zinar gotin wela şehîd keft. Min got şehîd keft xelefa me li Xwedê. Wî xwedênî pa berîm çênd û wî xwedênî bi aqilê min cînarên ma û heta malê kirîvê dora ma. Bi Rebbil Alemîn qasî ma kevtine ber. Kahrivayî bû de xwedê carna saet nehî şêvê dehî şêvê xabirandin got kahriva ma xerbitiya Rebbil Alemîn çû kahriva wan çêdikir. Û wela xwedê qedand û Û Xwedê kire xêr û taylê cajî ji vê derê baz da û em hatin dîse Şingal. Maşela xurtê êzidîya gelek gihanê tê xwediya veşê kirin û meclisa xwe ava kirin û eşayîşa xwe çêkirin û û Xwedê hevala heme derivandin ser ser hawina ser doşka. Ser bîkeysî, ser hemî çi sinetê, ser qadîfê hevala hemî derivandin texsîr nekirin û mala wan ava û serê tey sax. Berî berî siqûta Sedam Hisên em li Şehavî bûn. Siqûta Sedam Hisên bîreka me me kolabûn êva Nisêrî û Şehavî bîrê tewazî me kiribû sîva. Ava me çikand. Vêca em hatin û du dole merdî me di vê derê bûn me ji xwe re li vir ava. Xwedê li şehavî jiyana me qenc bû. Me dexl ji xwe re çand, me pîvaz diçandin, me bacan diçandin. Ava Nisêrî, Axilbah bû maşela û a şehavî hebû û her du gundin pêk vebûn teqrîben. Û her du gund jî bapîrê wan hima êk bû. Xwedê jiyana wî çaxî ja niha xweştir bû. Xwedê gund timî bacan diçandin. Vê cihê hineka jê ke hişk bûbanê ê hinka berî hinka xelas bûn hişkir bûn. Bawer bike min de nake min xelas bûbû min jê cînarê xurçînî bê gotin nebû. Bawer bike Şehavî gundekî xweş bû û tîfaqa wan hemdela qenc bû. Şehavî gelekî xweş bû. Û Nisêrî jî wasî xweş bû. Ê Xwedê li vê derê em dîsa erdê xwe ji birê çin ji wirê çînê ne. Vêca niha ew çaxê cot bû niha terektere ne. Û bi derasê em çînin û tînine mal û heka bîstî pezîn me vê em guhe denê tê û ne bitire şixlekî din nîne. Pejî di salin e dayîna Xwedê ne peçe kirine û ne dexil tê û di sala dexil jî hate min şewitandin van bê Xwedê ya. Xwedê û Rebbil Alemîn mala wî bişewitîne ji qe re ew pirêzê û ew dexlê şewitand. Heywanî jî hilgirt. Xwedê hemil axretê dikeve ser sikurê û hemû giraniye ser û mehkeme ser hine. Vêca bi şerê niha wekî ella xên vê dinyayê nîne. Ê mal mîrak ev dinya ye. Salê em nehdeh dibîhe dikujin bi xêra navê Xwedê. Û xêra şexsê xwe û xêra miliyet xwe û belengasekî hat em jê re texsîr nakin em hemî bi xêr didin. Ê bar hevê û dêz de hevê xêra ji xwe re bike. Ew hemî misada wî ye li wê dinyayê. Vêca ev ê nihanekê wê bêbexta lêkan, derewa lêku dikan, fesadiya êkan, êkê fesada êkî ka. Hema heme bê xelatî ye. Jiyana wan ji niha çêtir bi rêve çû bes nakin. Rast e ser salî dibibînin hezar dir cihê wan e. Heçê jê nemir. Û yê mir jî dîsa mirî tînin vê derê. Nayên. Dizanî mesela wê çê nayê? Ev sî mêrê wan evê çaxê min ra. Emir siba te varî ber domîna re na. Û ne şuxul û ne emel. Û ez barit kem her aîletekî Barzanî hinek diravî jî li deyê. Û cej vê kêye nayê. Li Xwedê emn û eman e Şingal de ne heçê ku tê de nîne derewa dike vî Xwedê namikarî ji qejolekî xwe ser şarê ê deynim û ji ser binibim. Xêr darekê ku ji ber kûçka ji li ba xwe deynim. Wî Xwedê ya tirseka ma dine û. Hêviya me hebû heme vegerin ser cih û warên xwe û ev serbilindayî ne bi ser nizmayî vegerin. Ez bi Xwedê ve nagerin ya bi ser nizmayî jî bê.